Zimanê Kurdî bi rastî xema me ye yanî. Resmalê me hemû rojnamevanan ku di vî warî de kar dikin zimanê me ye, Kurdiya me ye. Li gorî amarên Desteya Perwerdeyê li Rêveberiya Xweser nêzikî 4500 dibistan li navçeyên Rêveberiya Xweser hene. Tenê li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê 1876 dibistan hene. Hejmara xwendekarên ku li dibistanên Rêveberiya Xweser dixwînin di nav de jî Rojavayê Kurdistanê di sala 2021 de hejmara wan gihîştibû 789,225 xwendekar. Îsal 2022 li gorî amarên Desteya Perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser hejmara xwendekaran li dibistanên wê gihîştiye 863,355 xwendekaran reqemeke bêguman gelekî mezin e. Ji wan 198,723 xwendekar dîsa li herêma Cezîra Rojavayê Kurdistanê dimînin. Hejmara mamosteyan jî bêguman mijareke girîng e ji xeynî dibistan û xwendekaran hejmara mamosteyan li dibistanên Rêveberiya Xweser hejmara wan digihê 38,994 mamosteyan ji wan 15,969 mamoste li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê dersan dide. Li Cizîrê dîsa 38 dibistan hene, ev jî girîng e. Çi ne ew dibistan? Materyalên yan jî programa perwerdeya hikûmeta Sûrî li wir didin xwendin, didin perwerdekirin. Hejmara xwendekaran jî li wan dibistanên ku programa hikûmetê dixwînin nêzikî 25,000 xwendekar in. Ev xwendekar, ev 25,000 xwendekar li 38 dibistanan dixwînin, programa hikûmeta Sûriyê dixwînin. 20 dibistan jî hene, 20 dibistan çi ne? Ew jî ji aliyê kenîseyên Xiristiyana va têne birêvebirin. Di derbarê xwendekarên koçber de ên navçeyên Serêkanî jî berî êrişa Tirkiyê û dagîrkirina navçeya Serêkaniyê û Girê Spî roja nehê meha dehan 2019 hejmara xwendekarên bajarê Serêkaniyê û gundewarên Serêkaniyê jî 23,500 xwendekar bûn. Lê niha 4,000 xwendekar ji wan xwendekarên ku li Serêkaniyê dixwendin ji ber ku koçber bûne li kampa Waşokanî ne 4000 xwendekar. Li kampa Serêkanî jî 3700 xwendekar hene ew jî koçberên Serêkanî ne. Ew xwendekarên ku li kampan dimînin çi li kampa Waşokanî çi jî li kampa Serêkanî rewşa wan bi rastî ne zêde baş e. Ez dema ku çûm çûbûm Rojavayê Kurdistanê min çûn ew li kampê ziyaret kirin pêwîstiya wan bi gelek alîkariyan heye. Ev.